Komelaya Tîrêj mezintirîn komelaya li bajarê Kobanê di warê xizmeta astengdaran de kar dike. Li ser daxwaz û pêşbîniya hejmarek astengdarên herêma Kobanê di danzdî meha Tîrmehê de sala 2013 li bajarê Kobanê hat damezrandin. Komelaya Tîrêj bi pêşkêşkirina alîkariyên biçûk dest pê kir. Lê her diçe kar û xebata xwe çalak û firehtir dike. Ser daxwaza û xwesteka hejmarek astengdarên herêma Kobanî saz bû. Me pir biçûk dest pê kir. Ta niha her ku diçe komal çalakiyên xwe berfere dibin. Li ser wê jî xizmetdayînên xwe, xizmetkariya xwe jî û çalakiyên xwe jî feretir dibin, derfetên xwe mestir dibin. Kanin ew jimarek mezin em xwe digihînin wan û em pêwîstiyên wan bi cih tînin, dest dixin. Li gor jimartina Komelaya Tîrêj, 5% ji welatiyên bajarê Kobanê astengdar in û ji bo ji nû ve perwerdekirina wan di nav civakê de, Komelaya Tîrêj di riya tîmên taybet re serdana astengdarên li bajar û gundewarên Kobanê dike, ji ber ên pêwîstiya wan bi alîkariyê heye û nedikarin bên navendên wan. Em li vir alîkariya astengdaran dikine, şelel dîmaxî, şelel etfal, kesên hane ku kursî wan gerek in û gopal em bi wan din ji bo in ku mujtema re mujtema de kanibin bidin û bistînin û di vê fetrê talê de nexweş pir bûne ê ku manî wan de teqê, qumbila wan de teqê em li bajêr gundan digerine ji bo wan tehîl bikin. Hejmarek mezin ji astengdarên bajarê Kobanê ji xizmeta komelayê Tîrêj pêşkêş dike sûde dîbnin û hin ji wana piştî astengiyê ji ber rola komelayê Tîrêj pê radibe niha di nav civakê de bi awayekî normal jiyana xwe didomînin. Ez berê li erdê bûm, ez nikawim meşiyama. Kaskê rabime ser xwe, didiyan ew yên bin diketine bin çengî min, ez radikirim. Lê hîro celku ku va şebabana têne ji me re ew ê çê dikine riyada me re dikine. Min istifade temam ji wan dî. Ez niha radibime ser xwe, ez dimeşime, ez darime çarşiyê têm. Yanî rastî min min istifade pir û pir min dî. Komelayê Tîrêj di demeke kin de dikarîbû bi karekî mezin rabe, ew jî di riya sê navendên komelayê li bajêr û sê xalên tenduristî li gundewarên Kobanê. Piştî demeke dirêj ji dûrketina astengdarên bajarê Kobanê ji civakê û ji bîrkirina pêwîstiya wan, Komelayê Tîrêj hat û ew ji nû ve di nav civakê de perwerde kirin ji bo rol û dengê wan bilind bibe. Rêber Kalo Rûdaw, Kobanê.